Wek ku her kes dişopênî, tiştê ku îro Sûrî têne derbas dibê piştî heştê mehê ne weke berî heştê mehê ye. Rewşekî nû li Sûriyeyê hate diristkirin, Sûriyekî nû tê nivîsandin, dîroka sed salên werê jî tê nivîsandin. Di wê keftelefta ku em tê de ne halê hazir piştî ku rejîm şikest, Me mêze kir ku tevgera me siyasî mixabin hê jî di wan dan û nakokiyê xwe de berdewam e. Ji ber wê yekê ewa pêwîst bû ku ew kar bê kirin ji bo xatirê tifaqa mala Kurd, ji bo xatirê rêzgirtina Kurda, ji bo xatirê ku Kurd karibin dengê xwe bidine xuyakirin. Heta niha yanî em Kurd dizanin wek milet em çi dixwazin lê em nizanin tevgera me siyasî çi dixwaze. Tevgerên me siyasî îro gelek in, her yekî nerînekî wê heye, her yekî fikrekî wê heye. Tecrûba me de di wan 13 salên ku derbas bû, destpêka van şoreşa ku gelê Sûriyeyê di ên berê rejîma Esed û mal Be'es, yek ji wan tiştên ku hişt ku daxwaziyên me pûç bibin, em bi ser nekevin di hindir wê muxalefetê de, belawela me di hindir wê van grûpên muxalefetê de. Her yek ji me çû cihekî û xwe li wir girt û xwe li wir bikire bavê Kurda, kesî tiştek ser nexist. Ji bo xatirê ku ev mesele dubare nebe û nexasim jî ji ber ku îro û rewşa ku wek ku niha me îşaret kir Sûriya nû tê nivîsandin. Yanî di van şeş mehê werê de, di van heft mehê werê de, dibê ku di vê sala ku werê de, 25, Sala ku piştî wê re nema tiştek zehmet dikarê biguherê yanî. Sala bo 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 sed salê were ye. Ev ne hiştibû ku bibe pêwîst ku em xizmetê bikin, kar bikin, xebat bikin ku ji bo xatirê ku rêzgirtina mala Kurd. We elhemdulillah ew na yanî pêk hat bi rengekî ji renga ku cara yekem e ku li Qamişlo lev rûniştin yan jî em bêjin Rojavayê Kurdistanê rûniştin ku ew gazinê xwe ji re kirin. Ji ber ku mixabin heta berî niha Di binê çava lev mêze dikirin, yanî silav lev nedikirin, miriyê wan çêdibûn, teziyê wan çêdibin, naçine ser hev de. Ev ne pêwîst bû civîna ku tevgera siyasî bi taybet yanî biraderên me li hundir wê encûmena niştimanî de li gel birêz General Mezlûm Ebdê ew civat gelekî civatekî erênî bû we di wê civatê de jî bêgomin dewletên navnetewî jî tê de hazir bûn we ji wan re dane xuyakirin yanî ji ber ku tî biryara ku li Sûrî tê kirin Dewletên navnetewî xwe danê biryar in yanî çîrok dawî de ya wa ye. Ji we re dana xuyakirin û xilasbûna we, hebûna we di Sûriya nû de di riya vê tifaq û rêzgirtina we de ye. Elhemdulillah nerînekî vî rengî hate kirin lê bê guman hê ew mesaîlên teknîkî hê lazim in jê re hê di hevdîtin vê bêne kirin. Hê biraderên me di hundir wê enekesê de Partiyên dî ê peyenekê hevdû nedîtine yanî hê ew mesailê hene divê bêne kirin yanî divê ew erê civat erê nî bû erê her du teref pêwîstî û xetera cuda cudabûna xwe fêm kirin nas kirin welakin hê di warê praktîk de di warê emelî de hê ew rengê em bêjin tifaqê çênebû hêviya me ji Xwedê got çê bibê rol rola her kesî ye her kes îro divê xwe bibîne berpirs. Îro pirsa me ne ya partiyê siyasî tenê ye û ne ya mala tenê ye, ne ya şêxa tenê ye, ne ya axa ye, ne ya diktora ye, ne ya mamosta ye, ya her kesî ye heta ew ê ku şivantiya pez dike. Heta ku ew ê ku gavan e jê jî tê xwestin ku îro beşdar bê di riya piştgirtiyê de, di riya ku em hevdu kom bikin ji ber ku îro yanî rojekî giring e. Hedîsekî pêxember cem me heye ji me re dibêje dibê gur, Êrîşî wî pezê tenê dike ew ê ku dûrî refê xwe dibe. Ji ber vê yekê pêwîst e ku gur me neşikêne, hûn dibînin çiqa gur derdora me hene û hemû hewldanê xwe jî dikin ku ew tifaqa me neyê kirin û em bişkin. Ev qa qurbaniya ku me daye di riya vê xwîna pîroz keçê me, xortê me hemû behayîkî gelekî mezin dane, hemû hewl didin ku hemû ber avêtî herê. Bertelef biherê. Wextê ku em tev xwe negirin yek, em xwe piştgirtiya hevdu nekin, bêguman ew ê pêk çê. Ji ber vê yekê mela bin, şêx bin, doktor bin, mamoste bin, evoqat bin, çi rengê civakê bê, her yekî li wê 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 mitrowa ku li ser disekinê, wa çend bilatê dewsa lingê wî ne, ew cihê berpirsiyariyê ye. Jê tê xwestin sibe ber gazina nekê. Bere sibe nebêjê wela ma ya min çi bû ez ne xwediyê berpirsiyarî na tu xwediyê berpirsiyarî yî. Ji ber ku tevgera me yê siyasî rast e bi hurmeta wê digirin lê em gel em milet em in ê ku wê dine pêş. Ji ber vê yekê wextê ku em xwedanê wê îradê bin, tevgera me yê siyasî li gorî wî astê me bê, a bê goman bi îzzet, bi fexir, bi serbilindayî em ê dîsa li pişta tevgera xwe bin. Û wextê ku tevgera me yê siyasî em avêtin, piştgirtiya me nakê, gotinê me nayê cih, wî çaxî divê em wek milet rola xwe bistênin, divê em bidine xuyakirin, ev nema mumesilê me ye, ev nema berdevkê me ye. Ev rolekî girîng e. Ji bilî vêna jî hemû pêkhatiyên civaka me Kurd bi axa, eşîr, oldar, malbatên xuya her yekî li dehma xwe de wê zextê bike, wê tevgera siyasî binçav bike ji bo xatirê ku ji wê refê tifaqê dernekevin. Ji ber ku wek Gulhan min ji te re îşaret kir, dijmin gelekî hewl dide ku kelema bixe pêşiya wê tifaqê de. Ev ne tiştekî gelekî pêwîst e. Tu behsa Sûriye jî dikî. Sûriya nû çawa yê çêbê? Wela nizam wê çawa çêbê ji ber ku bê dewletê navnetewî ne cihê behweriya wilo yek serrast in ku pişta xwe yek biwaqewîn bikê. Wa mêze kir îro hineke îslamî li Şamê kontrol dikin. Ez nizanim wê bi çi rengî çêbê. Lê min hez dikim dewletekî ol dûrî van mesela bê. Ol olekî pîroz e. Min mirovekî musulman im, bi ola xwe serbilind im. Ola me wextê ku dikeve nav siyasetê de, Nabê cihê ku yanî xelkê lev kom bike û dibê ku cihê kirasekî tê lewitandin bi qirêja wan siyasiya ê ku bercewendiyê xwe didine pêş. Ola me oleke pîroz e bere ew ol dûrî van leyistokên ku ku siyasî dikin, dewlet dikin û tecrûba wan heye yanî ne ku ê xwe tê ku em divê dibêjin ne ku wela em ji wan aciz in. Na, tecrûbê wan jî hene dinyayê de. Li Sûdanê bi dehê sala desthilatdar bûn, li Tûnisê hatine ser desthilatdariyê, li Misrê hatin, li Tirkiye hatin, li gelek ciha yanî belkî niha navin nayêne hişê min dewletê ne, hemû jî bi ser neketin. Fe tecrûba wan e ne ew tecrûbekî wilo em bêjin wela zêrîn e, wela ciwan e, wela xwesika golca me jî bû. Na, tecrûbekî şaş bû, tecrûbekî xelat bû. Bêgoman ewa ku em dibêjin bere dîn ne teref bê, ku xelk carna nav lê dike ilmaniyet, ka bê çi navê lê dikin, pirsgirêk min re nava de nîne. Ew ilmaniyet ew jî li gelek ciha yanî bi ser neket. Tirkiyeyê Mustafa Kemal Ataturk wî jî layiqtî anî meydanê. Lê layiqtiya ku anî dijîtiya dewletê ji olê re bû. Û bêgoman em dijî vê meselê ne. Em vêna qebûl nakin. We civata me ne wek Kurd ne wek Sûrî bi giştî yan jî di Rojhilata Navîn de tevî jî vê gotinê qebûl nake. Lê rengekî dî heye yanî ewa ku bêterefî, em jê re dibêjin hiyad, ku dewlet nabê teref ji olê re we ol jî tedexulê di mesaîlê yanî dewletê nakin. Ev e ya ku em lê digerin ji bo xatirê ku her kesekî Sûrî ji ber ku em ne tenê misilman di vir de ne yanî heta di hundirê misilmantiyê de jî. Em ê kujer fikrê hilbijêrin ku gerek hukum bike. Mana em musulman bi xwe jî ne yek in. Şîî li cem me hene we sunnî cem me hene. Heta di nav sunniya de jî em ê kujer eqîdê hilbijêrin. Cem me sofî hene we selefî hene. Heta di nav sofiya de jî em ê kujer terîqê hilbijêrin. Cem me neqşebendî hene, qadirî hene, rîfaî hene, nizanim çi hene. Heta di nav mezahibê me yê fiqhî de em ê kujanê ji wan hilbijêrin. Mana hemî jî cihê hurmeta xwe ne û îhtîrama xwe ne. Şafiîya me hilbijêrin, me Henefîya hilbijêrin. Kujan fiqhî ji ber ku her fiqhek ji wan a yanî li mesaîlên siyasî bi rengekî bibeşênê. Hên fiqhê me yê siyasî hene ku werine ser desthilatdariyê kesî qebûl nakin îlla ew ê weke xwe. Ma Kobanê wedî tev hûn şahid in yanî Kobanê yek ji wan bajarên me yî yanî li Rojavayê Kurdistanê yanî eger Xwedê min şaş nekê ez ê bêjim serê sedî 99 faslê 99 musulman in sunnî ne. Yanî di Kobanê taybetîkî xwe heye yanî ne weke Efrîna ne weke bajarên me yî em bêjin ê Cezîrê ê Qamişlo wana Ew têkiliya mesela em bêjin xiristiyan hene yan jî biraderê me îzîdî hene, elewî hene, kesên em bêjin ne musulman yan jî ne sunnî. Kobanê teqrîben 99 yan jî 100 ji sedî heme musulman in. Zêdeyî wêna Kobanê yanî medresa wêna, hicra wêna ya feqetiyê, hicra siyemîn e ya duwemîn e di Rojavayê Kurdistanê tevî de medresa herî mezin e ku xelk lê ilmê şerîetê dixwînê. Xelk dûr de fêr dibe, dibe şêx, dibe mela. Tevlî wê jî ew nehate parastin ji destê DAIŞ awa ku xwe bi navê Îslamê dê xuya kirin. Yanî temam ez carna biraderê me Êzîdî ez dibêjim ne ku ez yanî ez hewldana dilxweşiyê dikim. Yaw ez dibê hema hûn Êzîdî ne hûn ne musulman êrîşî we kirin. Mana em musulman in yanî ya me çi bû? Demek fikrek heye ku ew fikr werê ser desthilatdariyê. Kesên ku di Sûrî de ne gelek rengê wê hene û wê nikaribin xwe bibîn. Heta di hundirê wê musulmantiyê de gelek Sûrî xwe wek musulman dide destnîşankirin. Lê ne musulman in. Bahweriya we jî belkî nebe. Camêran gelek hene bi ser îslamê, ser sunniyetê mehsûb in lê di heman weqt de ne însan ne xwe wê musulman nabînin. Lê kurê vî welatî ye. Ji ber vê yekê divê ew ferq û cudayî çêbê. Ji bo xatirê ku em behsa cinetê bikin û roja qiyametê dikin, ez wek musulman hinek prensîbê wê hene. Ew ê dî wek êzîdî hin prensîbê cinetê hene. Ew ê dî wek xirîstiyan hin prensîbê wê cinetê hene. Ez ji bo xatirê avakirina welatekî yek gotin tenê heye. Bes e got kurê vî welatî. Ez pirsek dawiyê bikim. Di nav vî Sûriyê de Yê Kurd çawa cihê xwe bigirin? Yanî pêwîst e çawa cihê xwe bigirin? Kurd jî bê guman yanî tiştekî yanî em bêjin pêkhatînê gelkî girîng in Sûriyeyê de. Cografya me ev dir Kurdistan e. Lê cografya me û hebûna me û nasnama me mana ji ber vê yekê em behsa van kara hemikî dikin ji ber ku em dibînin wextê ku ne bi yek qewet her ne Şam ew nasnama wê winda bê. Ji ber vê yekê ji milet re xweşik nerînê xwe dima xuyakirin, ji nerînê xwe jî şerm nakim, ez mirovekî oldar im, îşê min mesaîlê eskerî nîne jî. Welakin ti carî me nedîtiye dan û standina de, di dîrokê de, însanekî gotina wîna bê guhdarkirin wextê ku qewet li pişta wêna nebe. Ji ber vê yekê wextê ku yanî miletê kurd daxwaziyên xwe bişiyêne Şam tena tena yan jî bê qewet, ez tesewira min de wek ku niha lê meyze dikim, ez dibêjim wê tişkî bi ser dexe. Yek hêz herê, bi yek kaxet herê, bi nerînekî siyasî hevbeş herê, bi yek şand herê, quwetekê wê eskerî jî piştgirtiya wê dike, bêguman her kes wê qîmetê gotinayî nas bike.